Dilê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê îro 28 Çile 2026 li ser ekranên Ronay TV careke din em li pêşiya we ne bînerên hêja. Di demeke ku li Rojavayê Kurdistanê berxwedaniyeke bêhempa tê meşandin de êrişên komên çeteyên HTŞ, DAIŞ yên ku bi piştevaniya komên çeteyên dewleta Tirkiyê jî li ser herêmê dewam dike. Hemwextî vê yekê li nava xaka Rojavayê Kurdistanê roj bi roj pêla berxwedaniya li dijî van êrişan jî xurttir dibe, hemwextî wê yekgirtina di nava civakê de jî xurt dibe. Îro di vê saeta xwe ya weşana zindî de em ê careke din rewşa li Rojavayê Kurdistanê bi mêvanê xwe yê taybet re bi wergirtina dîmenên di van kêliyan de ji nava bajarên Rojavayê Kurdistanê de û parvekirina wê bi we re em ê vê saeta xwe dewam Nerên hêja me got li Rojavayê Kurdistanê berxwedaniyeke bê hempa ji aliyê xelkê Rojavayê Kurdistanê bi piştevaniya gelê Kurd yê li her sê beşên din yên Kurdistanê û derveyê welat dewam dike. Li aliyeke din bi taybetî komên çeteyên HTŞ, komên çeteyên DAIŞ'ê û yên dewleta Tirkiyê hewl didin êrişên xwe yên ji bo qirkirina gelê herêmê dewam bikin. Hemwextî vê yekê berxwedaniyeke bê hempa li dijî vê yekê tê nîşandin. Ew jî ji aliyê zarokên vê gelê ve, ji aliyê zarokên gelê Kurd ve tê meşandin. Ji bo vê yekê îşev di vê saetê de mêvanekî me yê taybet li stûdyoyê bi me re amade ye ku ew jî berdevkê Ragihandina Yekîneyên Parastina Gel YPG Siyamend Elî ye. Dema te xweş be. Dema te û hemû gelê me xweş be. Belê Siyamend di wexteke bi vê awayî de yanî me tu heta vir jî anî em dibêjin destpêkê ji bo vê yekê em spasiya te bikin lê bînerên Ronahî TV bi taybetî gelê Kurd li benda wê yekê ye ku bizane rewşa li Rojavayê Kurdistanê Bi taybet di aliyê leşkerî de dest pê kir bi çawa ye û piştre jî di aliyê civakî de lê ji bo leşkerî îşev me tu anî vir me xwest em destpêkê rewşa leşkerî ya li Rojavayê Kurdistanê bi bînerên xwe re parve bikin. Ji bo vê yekê destpêkê hema niha li em bijîn bi awayeke giştî rewşa li eniyên şer bi çawa ye. Em ê ji berxwedana me li Kobanê a bê hempa ku hemû hevalê me û gelê me li wir didine meşandin em ê ji wir dest pê kin. Ji xwe wek gotê zayîn ku niha Kobanê bi tevahiya xwe wek herem di bir dorpêça dagirker û hovên êrîşkar de ne. Ku ev demekî dirêj e bi taybet ku ev sê rojên derbasbûyî de hudneyek heye, agirbestek heye lê di hundirê vê agirbestê de jî bi deha êrîş çêbûn. Bi taybet eger ev xal xal bênin ser ziman, bi taybet xetên Enfor, şerîketa Lavarch a Frensî, her wiha xetên Çelebiyê û gundê Xirab Eşkê, heman demê de Başûr û Rojavayê Kobanê ku em berê xwe didin gundê Qasimiyê û gundê Zerik, ev cihên an jî xalên herî zêde ku rastî êrîşa hatin. Ji xwe di gundê Zerik de û gundê Qasimiyê de ku berxwedaniyekî bê hempa hevalê û fermandarê me li wir nîşan dan ku bêhtirî şeş cara êrîşên rasterast ên bejahî ku bi riya tank û top û obîsa re û di bin siya balafirên dewleta Tirk de ku li wir êrîşên pir dijwar hatin meşandin, hatin şikandin. Mixabin ku di wir de jî zirarekî canî ji bo gelê me ku li wê de pênc zarok birîndar bûn yek ji wan jî şehîd ket. Her wiha li gundê Xirab Eşkê jî ku li wê derê ji malbatekê 10 însan, pênc birîndar û pênc şehîd. Ser dirêjahiya pênc roja ku hewldanên wana ke bi hemû amûr û edewat û teknîk û teknolojiya ku ji destê dewleta Tirk girtine hewl dan ku Xirab Eşk têk bibin an jî pêş bikevin lê berxwedaniya bê hempa a ku ji hêla wa şervana ve hate raberkirin li wê derê jî tevahiya êrîşên ku ji bo wir hatin meşandin hatin şikandin. Ji xwe li vir jî wek xetê me yê Cizîrê jî wek esas xala yekemîn ku ji wir êrîşa esasî hate destpêkirin xeta başûrê bajarokê Çilaxa ye ku li wir gundê Sefa tê naskirin ku 6 kîlometre dikeve başûrê bajarokê Çilaxa de ku li wê derê diriya hinek xelayê û şaneyên DAIŞ'ê ên veşartî re bi alîkariya piştgiriya artêşa Wezareta Parastinê a Dewleta Sûriyê hikûmeta demkî ku li wê derê êrîşin pêk anîn. Ji xwe ev çar roj e şer û pevçûnên giran li wir têne qewimandin. Do rixmî ku agirbestek hatiye elankirin navbera Hêzên Sûriya Demokrat û hikûmeta demkî de jî hemû êrîşên wanakê vala hatin derxistin. Wek dîmena de jî dîtin bi dehan kuştiyên wanakê wek tespît ê ku mekarî û malûmatên bikevin destê me de tenê di êniya Sefa de ku zêdeyî 45 kuştiyê wanakê li wê derê raxistî bûn, ev ê ku di qadin û xetên temasê ê nêz de bûn, dibe ku reqem ji wilo meztir bû jî. Her wiha diha erebe û doşka û panzerê wanakê diriya. hinek çalakiyên taybet de ku li wir hatine rûxandin. Belê, yanî hûn dibêjin ev tevî agirbesta heye jî lê hewl didin ku êrişên xwe pêş de bînin, hewl didin ku eniyên berxwedanê yên ku niha bi fermana fermandariya xwe we parastin û weke xeta parastinê nîşan daye, ew hewl didin van xetan jî derbas bikin. Ew wisa difikirin ku em bêjin mîna Tebqa, mîna Reqa, Dêra Zorê hema bi awayekê bên bikevin û talan bikin û bi vî awayî jî Rojavayê Kurdistanê bidin ber xwe. Lê tişta ku ez bi taybetî dixwazim di vê çarçoveyê de em hinekî wisa behsa wê bikin, hinekî zelal bikin me got niha ev li Rojavayê Kurdistanê rewşeke bi vê heye, atmosfereke bi vî awayê heye. Gel êdî hema bêje kesê ku destê wî ya ji çekê bigire ew dixwaze weke şervanekê li eniya herî pêş be dema ku li malê xwe dimîne jî vê yekê hinekê nerazî dibe. Wek ku dibêje dibêje divê ez di eniya herî pêş ya şer de cihê xwe bigirim û bi vî awayî jî ez bikaribim têkoşîn û berxwedaniya gelê xwe yê bêhempa de serkeftinê de cihê xwe pêk bînim. Lê niha dema ku em temaşe dikin ew jî tê xuyakirin bi taybetî di nava civaka me de helwesteke geleke hêjayî gotinê derketiye pêş û di vê çarçoveyê de jî ez tişta ku dixwazim ji we pirs bikim gelek aliyan beriya niha xwest vê yekê bike. Weke ku em bêjin hêzên YPG, YPJ, hêzên Qesedê ji hinek eniyan bi paş de hatine, dixwazin vê yekê weke binkeftinek ya YPG ango ya YPJ ango serkeftinên ku YPG û Qesedê û YPJ bi dest xistine vê yekê binixumînin, berovajî bikin. Pirsa ku ez dixwazim ji bo vê yekê ji te bikim, niha di eniyên pêş de moralê şervanên me yên YPG, YPJ û QSD'ê bi çi awayî ne? Ji ber ku ya herî girîng Siyamend ev e ku dibijin ya di qada leşkerî de moralê şervanan pir girîng e. Yanî destpêkê te behsa hinek paşketin xist, yanî hêzê me yê QSD'ê ku ji hinek heremên wek Tebqa, wek Dêrhafrê an jî wek Reqa û Dêrezorê hatin vekişandin wek binkeftinekê eger Kesên hene bi vî nav dikin ji xwe ev xeletekî pir mezin e. Belê ji xwe Fermandarê Giştî ya Qesedê ji ev yekê anîbû ziman ku me ew ji bo wek stratejiyekê şer bû, piştî ku me dît bi rewş bi vî awayî bû me hêzê xwe paş Yanî em heta dawî jî wek hêz û hêza Bakur û Rojhilatê Sûrî bi beşê xwe yê eskerî û beşê xwe yê siyasî hewldanên pir cidî çêdibin ku ji bo agirbestekî demdirêj û çareseriyê ji bo dosya Sûrî tevahî bibe. Çi gavekî pîroz bê avêtin ji milê me ve dema ku em dibêjin me xwe kişand ji bo ku ev agir bê rawestandin lê mixabin me dît jî ruxmî ku me hemû bi wacibê xwe rabûn eger çi valakirina wa heremê ku anîne ser ziman yan jî çi heremên dîtir bên jî ev ji bo ku em bi hevdû re bikin çareseriyekî û Sûrî nav gulokek agir de nebînin. Lê eger îro tu behsa Rojavayê Kurdistanê dike, heremên ku em behsê dikin wek Qamişlo, Dêrik, hetanî bi Hesekê û hetanî bi ber bi Dirbêsiyê û Kobanê, bêguman te behsa moral jî kir di vir de. Ez di wê baweriyê de me ku ji hemû kîliya bêhtir û ji hemû sala bêhtir û ji hemû wexta bêhtir ku îro şervanên Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ di menewiyat û moralê herî bilind de ne. Ji ber ku ev şervan îro parastina xaka xwe dikin, parastina rûmeta gelê Kurd dikin, parastina nasnameya gelê Kurd a ku bi salayê ku li vê derê parastiye, parastina nerxên vê şoreşê dikin a ku bi fedekariyekî pir mezin û bi bedelekî pir mezin hate pêşkêşkirin. Dibê ku di milna de tengahî çêbê, dibê ku di milna de giranî çêbê, dibê ku di milna de êrîş giran bibê, dibê ku di milna de em şehadet bidin, dibê ku ev hemû li ber me bê. Ev şoreş e. Lê ew nayê wateya ku ev nakê menewiyat û moralê me bixe. Tersî wê, eksî wê nakê. Di cihê ku tirs û xof bikeve di dilê vî gelî de, va şervana de, we qadan dîti jî we jî wek televîzyona Ronahî we şopand ku bi dehhezaran gelê me ji hemû aliyên dinyayê ku îro di qadên Rojavayê Kurdistanê de li ber xwe didin, slogan dibêjin berxwedan jiyan e. Bi sedan xortên Rojavayê Kurdistanê ên ku li ser îş û karê xwe bûn, ê ku ne şervan bûn, a niha mil bi mil li kêleka şervanên YPG û YPJ parastina rûmeta gelê Kurd dikin. Ji ber wê yekê em em nikarin xeletîkî pir mezin e em bêjin ev ev gel tirsiyaye an jî teredut jiyan kiriye. Belê. Niha min gotiye çend pirsên ku bi taybetî ez dixwazim ji te bikim lê Em bêjin moralê şervanan, moralê xelkê me Rojavayê Kurdistanê bi hev ve girêdaye. Ji ber ku dawiya dawî ew şervan jî zarokên wî gelî ne û di çeperan de dema ku cihê xwe digirin û bandora malbatê jî em bêjin rast e rast li ser dike. Lê em berê xwe bidin Dêrikê, bi taybetî li Dêrikê, li Dêrika rengîn rewşa moralê gel yemê li Dêrikê bi çawa ye. Ji bo vê yekê jî nûçegihanê me Diyar Hesan bi min re amade ye. Diyar dema te xweş be. Diyar dengê me dibihîsî? Belê diyar niha di van kêliyan de rewşa li nava Dêrikê bi çi awayî ye? Me xwest em ji te werbigirin ji ber ku li Rojavayê Kurdistanê maşallah îsal jî baranekî pir xweş heye. Belê Serdar dubare silav ji te re û ji em bijin berdevk yekîneyên parastina gel YPG Siyamend Elî şevbaş ji we re. Rastî jî yanî hûn niha diaxivîn te û em bijin berdevk yekîneyên parastina gel YPG Siyamend Elî we behsa atmosfera gel kir we behsa em bijin moralê gel kir ku çawa niha rastî jî di vê dema dîrokî de ya ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe hemwextî va êrîşên çeteyên hikûmeta veguhêz yê ku biryara qirkirina gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê dabûn, ji xwe ji şeşê çileyê ve rastî jî dema ku dest bi êrîşa kir li ser her du texê Şêx Mesûd û Eşrefiyê, yekser gelê Rojavayê Kurdistanê seferberiya giştî ragihandin. Ji wan bajaran rastî niha bajarê Dêrikê ji wê rojê ve di seferberiya giştî de ye. Tu ji meşan bigire, tu ji çalakiyan bigire, tu ji mîtingan bigire, tu ji meşê piştgîriya şervanan bigire, rastî jî yanî atmosfera seferberiya giştî li bajarê Dêrikê peyda dibe. Ji xwe wek ku te jî anî ser ziman, Rastî jî îsal sarekî xêr û bêr e, baran li bajarê Dêrikê dibare. Me dixwest em li nava gel de rastî jî tevlîbûnê çêkirin, beşdar bibin lê ji ber baranê rastî jî pirsgirêkên teknîkî û înternetê me nikarîbû em li nava gel beşdar bibin. Wek ku belkî dîmena de em ze xuya dibe, xuya nabe rastî jî her kes yanî her deh metreyan rastî jî serdar agir hatiye pêxistin, şervanên, dayikên, bavên, ciwanên, jinên li derdora agir govenda digerînin, Sloganan tînin ser ziman, sloganên Bijî berxwedana YPG'ê, Bijî berxwedana YPJ'ê, Bijî berxwedana Qesedî ku niha di eniyên pêş de li hember va çeteyên hov li ber xwe didin. Rastî jî peyama gelên Dêrikê bi vî rengî ye. Wê her tim qada bin, wê her tim li çalakiyê xwe bidomênin, wê her tim nobetê xwe bigirin. Di vê dema dîrokî de ku tê de derbas bibin, tu baweriya wan dibêjin tu baweriya me bi hikûmeta veguhêz nayê her çendîn behsa agirbestê têye kirin. Lê rastî jî dibêjin baweriya me bi van çeteyan nayê. Ji ber ku dema ku agirbest hatiye elankirin heta niha rojane ev agirbest tê binpêkirin. Çi ji aliyê mesela gundê Safayê ku dikeve başûrê bajarokê Çilaxa de tu bigire, çi ji îro jî rastî jî gundên Remêlan Paş û helwekî gundên Yosiviyê ku dikeve başûrê bajarê Remêlan de dîsa rastî jî bi teyareyên dron êrîş hate hate kirin. Ev jî rastî jî binpêkirinê der mirovî ne, binpêkirinê der exlaqî ne yê ku çeteyên hikûmeta veguhêz li ser Rojavayê Kurdistanê pêk dike. Ne tenê em bêjin bajarê Çelaxê yanê bajarokê yanê bajarê Girkêlekê Remêlan. Lê ji aliyê Hesekê ve rojane agirbestiya binpêkirin, aliyê Kobanê bajarokê Çelebî ve rojane agirbestiya binpêkirin. Lewma peyama gelên Dêrikê bi vî rengê dibêjin, Baweriya me bi van çeteyan nayê, baweriya me bi van nayê ku em rastî jî ji wan bawer bikin ku agirbest hatiye elankirin. Em ê her tim li qada bin, em ê her tim li kolana bin, Em ê tekoşîna xwe dewam bikin, em ê seferberî de bin heta ku em va şerteyan têk bibin, heta ku em statuya Rojava were fermî di Sûriya nuh de were em bêjin misogerkirin. Lewma rastî jî ne tenê bajarê Dêrikê serdar, em behsa herêma Koçerat bikin, em behsa Girkêlekê, Remêlan bikin, herêma Aliyan bikin, em bêjin herêma Beravê bikin, rastî jî hemû di seferberiya giştî de ne. Her gundekî taborê xwe ava kirine, her gundekî bi riya hêzê xwe yê cewherî, bi riya komînan sîlahê xwe wergirtine. Rastî jî di vê demê de dibêje em ê gundê xwe biparêzin, em ê kolanê xwe biparêzin, em ê taxê xwe biparêzin, em qet rê nadin van çeteyan ku derbasî gundê me bibin. Em her tim bi hîwarê re ne, em her tim bi danûstandinan ne, lê dema ku ev çete êrîşî gundê me bikin yanê êrîşî bajarê me bikin, di wê demê de di çarçoveya parastina rewa de em ê li ber xwe bidin û em ê bersivê tund jî bidin va çeteyan. Rastî niha di van kîliyên ku em li bajarê Dêrikê de beşdar dibin, rastî jî wek me niha jî anî ser ziman, her deh mitreyan rastî jî govend tê gerandin, her deh mitre agir hatiye pêxistin, dayik û bav li kolan ne, saeta berî niha jî em beşdar bûn, belkî we jî di dîmena de dît. Rastî jî peyama gelê Dêrikê bi vî rengê, dibêjin em ê bi ruhê berxwedana serdemê, bi ruhê fermandarê serdemê Şehîd Ziyad, bi ruhê şerê gelê şoreşgerî em ê berxwe bidin, em rê nadin van çeteyan ku derbasî gundê me bibin û bajarê me bibin. Yanî rewşa dawî mirov ji bajarê Dêrikê bêje atmosfer seferberiya giştî ye. Û em yanî rastî jî em eger dem hebe eger ew hebe em piçekî behsa derî sînorî Sêmalga jî bikin. Rojane rastî alîkariyên mirovî, alîkariyên tenduristî jî. Diyar tu dengê me eger bigirî baweyekê kin bê baş be ji ber ku me got me berdevkê YPG'ê me aniye em dixwazin gelek pirsan jê bikin. Me tenê dixwest em rewşa li Dêrikê jî û dîmenê nava Dêrikê baweke zindî bi bînerên xwe re parve bikin. Lê te qala deriyê sînor kir baweke kîn ji be tu wan agahiyan bi bînerên me re parve kî? Belê Serdar, rastî jî em bi awayekî kurtasî behsa derî sînorî Sêmalga bikin, xwe derî sînorî Sêmalga rojane alîkariyên mirovî û alîkariyên tenduristî ji aliyên em bêjin Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Her wekî hewldan têne kirin ku karwanên ciwanan jî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û tevlî seferberiya giştî bibe. Ji xwe îro rastî jî dihate payînkirin ku şandekî pile bilind ji şêyoxên em bêjin rûspiyên Başûrê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û ji aliyê Kongera Îslama Demokratîk ve were pêşwazîkirin. Yanî rastî jî bi kurtasî mirov dikare rewşa derî sînorî Sêmalga her wekî seferberiya bajarê Dêrikê bi vî rengî bîbîne ser ziman. Belê, belê diyar nûçegarê me li nava Dêrikê ye. Hem rewşa li Dêrikê û hem jî bi taybetî atmosfera li Dêrikê xwest bi we bînerên hêja re parve bike. Diyar gelek spas me got eger derfet hebe em dîmenê xwe yê li Dêrikê di van kêliyan de rewşa li Dêrikê baweke zindî bi bînerên xwe re parve bikin û ji bo beşdarbûna te jî em gelek gelek spasiya te dikin diyar. Belê bînerên hêja rewşa li nava Dêrikê bi vê awayî bû hema em bes rewşa li Dêrikê û bi taybetî tişta ku nûçeganê me diyar qal kirî ez weke pirsekê bênim vê carê raberî berdevkê ragihandina Yekîneyên Parastina Gel YPG Heval Siyamend Elî bikim. Niha diyar got helwesta gel yanî Diyar e, eşkere ye li ber çavan e. Ez jî vê weke pirsekê lê bikim û wisa bêjim niha helwesta xelkê me li Rojavayê Kurdistanê destê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, YPG, YPJ çiqasî xurt kir? Em zarokê vî gelî ne. Belê. Yanî diya û bavê me ne ê ku niha li cehda ne piştgiriya me dikin. Bira û xwişkê me ne ê ku di mewziyê de li kêleka me ne. Em ji tu derekî dûr nehatine. Em zarokê vî gelî ne. Ji ber wê yekê dema ku em vê coşa ku di cehdên Qamişlo û Dêrikê û Terbespiyê û Çilaxa û û Dirbêsiyê û heta bi Hesekê em dibînin û li Kobanê de ev moral û menewiyatekî dê me, ev hêzekê dê me, ev îradeya me bilind dike, ev biryar û mewqif û helwestê me bilind dike. Dibê ku gelek niha pirs dikin dibêjin gelo QSD, YPG, YPJ hêza me yê siyasî li Şamê çi dike, çi dibêje, Çi têne nîqaşkirin, çi mufawedat tê kirin, îradeya ku vî gelî nîşan daye, biryar daye ew e. Belê. Ji dervî wênakê tiştekî dî nîne. Yanî ew îradeya ku hatiye nîşandan heta niha xeta serkeftinê misoger dike. Em ji dervî wênakê nikarin derkevin. Belê. Niha me got ki em di aliyê leşkerî de bi taybetî gelek tiştên ku tên mereqkirin hene. Em dixwazim wê yekê ji we pirs bikim. Niha hûn dikarin bêjin ev xetên ku niha ji aliyê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji aliyê YPG, ji aliyê YPJ'ê ve hatine danîn ji bo parastina gel heta astekî pir baş hêzên xetên xurt in û dikarin xetên me yên civaka me biparêzin. Bêguman em xwedî ew hêz in, em xwedî ew heval in, ew şervan in, ew fermandar in ku di her bostekî li ser vê xakê de bi taybet ew xetê ku te anîne ser ziman ji Dêrikê heta nîv Hesekê gav bi gav wê berxwedaniyekî bê hempa bê eger ev dijmin bixwaze yek gavî derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Bi darê tifingê, bi darê zorê li ser me bê ferzkirin derbasbûn ev tiştekî ne di qamûsa me de ye. Dibe ku hinek xebatê siyasî, diplomasî bi li gel wanakê têne meşandin ev kar û xebatekî cuda ye. Lê bi darê zorê yek însan nikare derbasî ji dervî îradeya me derbasî vê rojavayê bê. Ev biryar ne ya min e. Însan nikare derbas be ji xwe hele çete qet nikare derbas be. Ev biryar ne ya min e. Ev biryar ya hemû hevalê min e. Ya hemû hevalên gunha ji cimatê min ji çeper û înîya de tê. Bi menewiyatekî bilind û bi zanebûnekî û hostayiyekî şervanên xurt amade ne. Ev ev şervan 14 sala şerê hemû şeklê terorê kirine. Me varê careke dî şer kiriye. 2012 me bi we re şer kiriye û ez şahidê yek ji şerê sefa me. Got wî demî me qehremanên YPG û YPJ'ê me li wir dît, wî demî jî me digot gelo çiqas zehmet e. Me digot çiqas derfetê me nîn in. Dijminê me xwedî tank in, dijminê me xwedî fûzan e, dijminê me hijmarê wa dirêj e. Di vî gundê sefa de me wî demî me ev digot. Lê bi îradeyekî bilind, bi bi hostatiyekî şervantiyekî xurt şervanê me paytexta Reqa rizgar kirin. Li wê derê, li Baxozê çeteyên ku dinya û alem ku li her çokê wa li ber wa dilerizî ku dema navê wa dihat gotin li wê derê bin xistin. Em xwedî ew şervan in. Belê. Yek ji wan çeteyan derbazî welatekê dibû li wê welatê alarm dihatin dayîn sinûr dihatin girtin û ji bo ewlekariya xwe qiyamet radikirin. Ji ber wê em dibêjin dibe ku me got hinek kêliyên zehmetî re em derbas bibin lê eger em tarîxa xwe ya ne dûr em bênin bîra xwe Hîn ew şervan in di va di va di va êniya de û di va cebha de. Ji ber wê yekê ez di wê baweriyekî mezin de me ku derbasbûna heremê me ne ne wilo hema seyraneke wê werin derbas bin weke ku niha wisa ji xwe re diaxivin di medya bi sosyal medya de weke ku dinya fetih kirine weke ku hema biçin seyranekê ne bi vî rengî ye. Her ciwanek, her malek, her bostek wê berxwedaniyekî wê Kobana duyemîn ê dubare kirin. Belê. Ji xwe bi wê hewayê hatin lê sekinîn. Têk çûn. Bi hawayê hatin ku em bêjin tu hesekê bidin ber xwe heta ku em bêjin hemûyan bêne di dêrekê re derbas bikin. Ewa şeş roj li gundê Xirab Eşkê bi hemû amûr û teknîk dişixulênin û herî dawî jî teyarên beyreqdar û ikinc ê dewleta Tirk jî şixulîn, dîsa jî nikarîbûn li hemberî îrada hevalê me bisekinin. Belê. Niha te hinek qala ev xetên cepheyên ku herî zêde êrîşan ku tevî ku agirbest heye ku êrîşên binbîkirinê lê pêk tên, te hinekî qala wê yekê kir. Em jî di nûçan de dibînin ku herî zêde li xeta Çilaxan yanî rojane em bêjin êrîşê vê xetê bi dronan be, bi topan be êrîşê vê xetê tê kirin. Niha yek tişta ku ez dixwazim destpêkê pirs bikim di aliyê stratejîk de tu hinekê ji me re qala vê yekê bike ji bo çi di aliyê stratejîk de çi girîngiya wê heye ku Ev çete ewqas dixwazin derbazî wê alî bibin. Niha li gorî ku em dişopînin tevgera dijmin, em dibînin ku hewl dide ku hinek bajar re ji hevdu qut bike. Bi taybet xeta M5 ya ku tê naskirin ku di navbera Dêrik û Qamişlo de ku li wir dixwazin hinek bajar re ji hevdu qut bikin an jî riya Başûrê Kurdistanê qut bikin. Ev hewldan in, ev xewn in bêguman. Ji ber wê yekê hinek şaneyên xwe ên veşartî jî xistin tevgerê de. Esas êrîş ji wê derê dest pê kir. Şaneyên veşartî yê DAIŞ ketin tevgerê de. Ji ber wê nakê Hêzên me ên ku li wê derê teamûl bi wan re kirin û bi rengekî baş jî ew nakê ji herêmê dûr xistin. Car carna xwe li xetên terbespiyê deneme dikirin, bi taybet li xetên xizna yanî ku girêdayî Qamişlo ne an jî xetên baş qubleyî başûrê bajarê Tirbespiyê ku li wê derê gundê Mihemedî Diyab heye ku li wir jî yek ji efsaneyên 2013 ku li wê derê hate qewimandin gelê me yê Tirbespiyê wê derê baş nas dike Ku li wê derê bi hezara çete, bi deha seyarên ku xwe teqandin da ku xwe bigihînin navenda bajêr lê berxwedaniya YPG, YPJ wî demî ew jî hemû vala derxistin. Ser vî esasî em vê dibêjin yanî wê hewldanê wa çê bibin. Dibe ku va saetên dawî de li Til Temir jî hinek diriya topên û obîsa û hawana re êrîşî gundê kêleka bajarê Til Temirê kirin. Ew ê hewldan li vî rengî derkevin. Dawî de yanî ev hêzekî ne munezem e, hêzekî ne disiplîn e, hêzekî ne li gorî gotina xwe ye. Hêzekî ku yanî niha di hudnekî de ne. Em bi rastî jî wek hêz em wisa fêr bûne, em wisa elimî ne ku em li gorî biryarê xwe bin, li gorî telîmatê fermandariya xwe bin. Lê ji ber ku her yekî şiklek ji cihekî aniye, her tabûrek ji cihekî hatiye teşkîlkirin, ha jî niha jî her derê dixwazin şer derbixin, encamê de jî berxwedanî û bersivdayîn heye. Belê ji xwe ji ber vê yekê dema ku em dibêjin ne dema fermandariya giştî ya qesê di daxuyaniyekê de Tu temaşe dikî hemû em bêjin aliyên leşkerî yên ku di nava qesê dibin sîwana qesê cihê xwe digirin bi wê daxuyaniyê ve girêdayî ne. Lê em temaşeyê van komên çete dikin li aliyekê temaşe dikî li herêma Cizîrê êrîşê xwe pêk têne li aliyê Kobanê. Weke ku tu bêjî daxuyaniyê ku hatî dayîn ev ker bûne û nabihîsin. Yanî ji xwe muqarena xwe bi wan re nakin. Hêza me hêzekî pispor e, hêzekî bi disiplîn e, hêzekî bi îndîbat e. Li fermandariya xwe guhdar dike, li gelê xwe guhdar dike, li gorî îradeya vî gelî tevdigerê. Dema ev gel bêje êrîş ke wê êrîş ke. Belê. Yani ji ev ji bo çi min xwest ez bêjim siya me niha ew jî hebû. Teyt ev komên çete dema ku betal demîne vê carê bi serê guhê hev dikevin. Yani ji ber wê yekê min xwest bi bîr bînim. Heta ku hinekan pêşberî xwe bimîne hewl didin xwe pê bidin mijûlkirin ango em bijîn êrîş wê pêk bînin. Niha ew xeta ku em qal dikin bi taybetî Di sala 2014 an de jî Yekîneyên Parastina Gel YPG di dema ku rizgarkirina xelkê me Şengalê de jî ew xetê rolekê xwe yê girîng hebû. Lê beriya ku em derbasî wê bibin ez dixwazim wê bêjim. Niha di nava du rojên dawiyê de gotinên bi vî awayî hebûn. Ev çeteyên ku li xeta em bêjin 40 axa dixwazin êrîş bikin hawar dikin, qiyamet dikin, gundiyan didin vala kirin, dema ku diçin gundên wan talan dikin vê carê careke din vedikêşin. Yanî tiştên bi vî awayî heye? Bêguman niha di riya ragihandinê de û di riya şerê taybet re dixwazin hinek derewa pêş bixin da ku hinek êrîşê xwe jî rewa bikin. Yani Kurdan wê wa qir bikin û gundan vala bikin. Yani gelê me yê Ereb ê ku li wê derê ji xwe em cîranê hev in. Yani heta gund de nîvî Kurd in, nîvî Ereb in, hinek Suryan hene di heremê de, hinek Ermen hene di wê mentiqê de bi sedê sala bi hevdu re jiyan kirine. Derewên bi vî rengî ê ku derdixin yanî banga em ew e ku her kes jê re hişyar bê. Kurdê me, erebê me, gelê me ê ku li wir jiyan dike yanî. Me bi çav dîtin û agahî û detayên fer resmî ji me re hatin ku li wê derê gelek malbat ji malên wan ke hatin qewitandin. Bi taybet di herêma başûrê Çilaxa de, milê Girhok, li milê Cinêdiyê û Yûsifiyê û Rimêla Paşa. Da ku bêjin hêzên Qesedê gel ji wir derxist. Ruxmî ku ew herêm ne di bin kontrola me de yanî gelek ji wan gundan ne di bin kontrola me de ye. Ev tanê ji bo ku da reşkirinekê bikin, da ku êrîşê xwe rewa bikin, da ku vê hovîtiya xwe Careke dî pêş bixin, êrîşa bikin. Ser vî esasî gerek gelê me jî hişyar be ji bo van nûçeyên ku bi taybet reşkirinê di navbera gelan de derdixe. Belê. Niha siya min tê bîra min di sala 2014 an de jî wê demê dema ragihandina YPG'ê de dema bûyere Şengalê çêbû em bêjin. Rolê ku wê demê YPG û YPJ leyîst di nava xelkê me Rojavayê Kurdistanê de jî yanî hêja bû ku heta roja îro jî qala wê yekê tê kirin û wê demê tevlîjimara tevlîbûneke pir zêde ya di nava YPG'ê de pêk hat. Di vê rewşa seferberiya ku hatiye ragihandin de em bêjîn tevlîbûna li nava refên YPG, YPJ'ê di çi astê de ye? Yanî nêzikatiyeke bi çi awayî heye? Yanî gelê Kurd gelekî bi xîret e bi rastî. Dema ku lê teng dibe. Dema ku lê teng dibe her tiştî denê kêlekê û êdî parastina welat esas dikire. Parastina rûmetê, parastina nasnameyê. Îro careke dî jî em di rojê hesas û dîrokî re derbas dibin. Ne rojê hesan in. Gerek em pênake neveşêrin. Wacib û erkê her ciwanekî, her ferdekî di nav civaka kurdî de gerek îro bî wacibê xwe û bî barê xwe rabe. Ji ber wê me dîtin bi seda ciwanên ku bar rakirin. Ji gelek aliyên dinyayê berê xwe dane vê dê. Ciwanên ku ji Ewropa hatin, ciwanên ku ji Başûr hatin, ji Rojhilat hatin, ji Bakur hatin, ji Şengal hatin. Îro ber ku vê berxwedanî berxwedaniya Rojava nabî, tenê nabîne. Berxwedaniya heremekê, taxekê, malekî, qadekî tenê nabîne. Berxwedaniya nasnameya xwe dibîne. Ji bo ku vê nasnameyê bi ser bixe wê her tiştî jî feda bike. Gelek ciwan ji wan ke ê gona belkî ti carî lingê wa nehatibû ser xaka Rojava an hat êniya de ne dibê ku tixtor in, dibê ku arîkariyên di qadên civakî de didin, dibê ku di cehda de helwesta xwe nîşan didin û ev di cehdên tevahiya Kurdistanê de nîşan da. Ji ber wê yekê em ji hemû wexta îro bêhtir xurtir in. Ji hemû wexta îro hêzên YPG'ê bi taybet ji hemû wexta xurtir e. Ciwanê me hemî li pişta me ne, dayik û bavê me li pişta me ne, gelê me li pişta me ye û em di rastiyê di heqiyê de dimeşin. Ji ber wê yekê tu teredûdekî me nîne ku em karin biryarê xwe bidin, tu teredûdekî me nîne ku em bersiva vî dijminî bidin. Dibe ku heta cihekî jî me got em ê siyaset jî bikin, em ê diplomasiyetê jî bikin, em naxwazin şer were ber devê deriyê mala me. Dibe ku gelek niha dibêjin ma hûn aşiqê şer in. Şer in. Bêguman em jî naxwazin şer derkeve. Lê ku dema şer hat jî Ez di wê baweriyê de me û ev biryara hemû heval û gelê me ye ku wê şer bike û vî dijminî bi israr em ê têk bibin. Belê. Yanî hûn dibêjin tişta ku niha tê xuyakirin û li ber çav û ku roja me hûn pê re rû bi rû ne, bi taybetî bi şervanan re, bi ciwanan re, ev e ku di biryardariya ji bo parastinê de bi israr. Bêguman. Belê. Niha di aliyê YPG'ê de me xwest em wê yekê bêjin. Niha gelek em bêjin propagandeyên ji bo reşkirina YPG'ê hene tenê ku dixwazin YPG nemîne. Gelo em bêjin YPG nemîne jî wê kesek bikaribe qehremaniya YPG ku kiriye ji bîr bike, bide ji bîr kirin? Yanî edaletek di dinyayê de hebe ne tenê ji bo gelê Kurd, ji bo tevahiya cîhanê. Me kilîkeha behsa DAIŞ'ê kir, dema DAIŞ'ê êrîşî Şengalê kir, mana hêzên navnetewî xwedî qaş û tank û top û teyara û amûr û teknîk û teknolojiya herî mezin di dinyayê de bû. Bi hejmar kes li ber wê pêlê nikarîbû bisekine. Kî sekinî? Hevalê me bûn. Hevalê me YPG'ê bûn. Bibûre ez gotina te qut dikim te dewam bike lê ez dema hatim ciwanekê ji Şengalê min dît di vê pêvajoyê de baweke eşkere dibêje dibê yê ku em xelas kirin gerîlên azadiyê bûn yê ku em derbasê Rojavayê Kurdistanê kirin şervanên YPG û YPJ'ê bûn got heta em sax in em deyndarî wan in. Gelê me yê Êzîdî, gelê me yê Şengalê, gelê me yê Ereb, gelê me yê Ermen, gelê me yê Kurd. Ez bawer im eger tenê yek kêliyê li pey xwe vegerin, jê xwe vegerin, bizanbin ku va hevala, va şervana, va fermandara çiqas fedakarî kir. 20,000 şehîd ê ku can xwe bexş kirin û pêşkêşî vî welatî kirin. Bi qasî wanakê birîndar û gazî. Ji ber wê yekê jî em îro dibînin ev qas gelê me li derdora heval û şervanên xwe xwedî derdikeve. Ji ber ku dizanin Biryara we çi ye? Dizanin di wextê tengayî de kî ne ê ku karibin vî gelî û va zarok û va jina biparêzin û li ku derê bê? Tu carî me xwe nîşan nedaye ku em tenê ji bo heremekî an ji bo cihekî em parastinê bikin. We binake di Şengalê de jî çêbû, di Baxoz de çêbû, di Dêrezor de çêbû, di Tebqayê de jî çêbû. Dibe ku gelek niha pirsin gelo we li Reqayê û li Baxozê we çi dikir? Belê gelek ev pirsê tê kirin. Tiştekî em ji ser poşman bin nîne. Me exlaq û wacibê xwe yê însanî pêk anî. Em nikarin pîvanê xwe bi xeynî xwe re bikin. Eger kesekî xirab hebe em nikarin xwe xirab bikin. Em li ser vê nakê tirbayet bûne. Vê tevgerê, vê sîstemê, vî gelî, vê hêzê ev wisa me tirbayet kiriye. Li ku derê zulmek hebe jî em ê dest bavêjin. Bedelê wê çi bê jî wê bila bibe. Em ê wî bedelî jî bidin. Û me da. Ji ber wê nake bila kes teredûd jiyan neke ji gelê me. Belê. Niha dema çarçoveyê de me got wekî Yekîneyên Parastina Gel YPG bi taybetî di nava civaka Kurd de te temaşe dike ama li ku derê çalakiyek pêk tê ala YPG û YPJ illa ku di wê çalakiyê de heye. Yanî sempatiyeke pir hêja ango em bijîn temaşekirinek pir hêja ya ji bo şervanên YPG û YPJ heye. Lê di roja me îro de yanî em bêjin ya Bi armanca qirkirinê tunekirina gelekî êrişek li ser herêmê pêk heye. û ji hemû demê belkî bêtir eger ku ez bêjim belkî ne şaş be careke din pêwîstiya gel ya bi vê hêzê heye, bi vê baweriyê heye, bi vê îradeyê heye û di vê çarçoveyê de niha em bêjin ev îrade halê hazir heye ne wisa? Yanî niha ev dijmin çima dixwaze tenê YPG'ê qir bike? Esas dixwaze vî gelî qir bike. Dixwaze hebûn û tunebûna me xistiye nîqaşê de. Dixwaze keda me ya ku bi sala ku me ji bo vî gelî pêşkêş kiriye rake. Dixwaze min û te li vir fîzîkî li erdê nehêlê. Ji ber wê yekê em dijin îro encex yekînen YPG û YPJ karibin li hemberî vê pêla qirêj bisekinin û karibin va pêlan ku li bin masa û ser masa de li ser me hatin hûnandin ji gel ku muameratên duwelî ên ku dîsa qurbaniya wê neke gelê Kurd dide, encex bi vê yekîtiyê, bi vê helwestê, bi vî mewqifê gelê me, şervanê me, fermandarê me em karibin vê pêlê bidin sekinandin. Lê em nikarin tenê bêjin wela weke ku niha di gelek ragihandina de dibêjin ka bila YPG xwe bidê alîkî, qesetê xwe bidê alîkî, wisa nav nin bi vî rengî pêş dixin ku xwe bidê alîkî ti pirsgirêka me bi gelê Kurd re nîne. Me li Şêxmeqsûd jî dît pirsgirêka we bi gelê Kurd re nîne. Me li Efrînê jî dît pirsgirêka we bi gelê Kurd re nîne. Li Serêkaniyê jî me dît ku çawa gelê me hemû hate koçberkirin, hate qetilkirin. Ji ber wê nake ev diriya va derewin xapînok em nayêne xapandin. Parastina gelê me esasê her tiştî ye. Belê. Niha di demê derbasbûyê de jî bi taybetî hem peyamên ku ji aliyê we ve dihatin dayîn hem jî peyamên ku ji aliyê Fermandariya Giştî ve dihatin dayîn hem jî dîmenên ku di çapemeniyê de derdiket hêzek gelek beşên hêzên taybet yên YPG hebûn, yên YPJ hene, yên QSD hene. Lê di nava demên dawiyê de her kes wê yekê pirs dike. Gelo ev hêz li ku e? Bi taybetî mesela em bêjin di aliyê bikaranîna çekan de yên ku hêzên taybet yên wekî antîteror hêzên ev hêzekê pir wisa bal dikişand hebû. Gelo em dikarin bêjin YPG ango em bêjin QSD hêza xwe heta niha bi kar neaniye tenê di çarçova parastinê de ye? Destê hemiya li ser tektîkê ye. Belê. Ez karim vê bêjim. Yanî hûn dibêjin eger ku em bêjin di aliyê dîplomasiyê de gavên pêwist dernekevin yan ku em bêjin biryarek ji bo we neyê dayîn û êrişek li ser herêmê bê pêkanîn, Xelk weş nû hêza ku dihate payîn bibîne. Me ji dost û dijmin re dibêjin, hemû xeyarat jî vekirî ne, hemû rêçik jî li ber we ne. Bixwazin dest bidin destê hev û em vê Sûriyeyê bi hevdû re ava kin, merheba bi ser çava. Lê eger şer were devê derî û li bidarê zorê her tişt ser me bê ferzkirin, ew hevalê û ew yekîneyên ku te behsa wan kirî, ez bawer im niha di vê kêliyê de Hemû di amadekariyê de. Yanî ew tişta ku nedîtî wê bibîne. Rast. Belê. Niha li kêleka vê yekê jî ez dixwazim vê yekê bêjim. Niha me got êrişeke bi vî awayî heye. Yanî hûn niha bi awayeke giştî di asta amadebaşiyê de ne û li pişta we jî dayik û bav û gelê Rojavayê Kurdistanê heye. Li pişta wan jî Beşên din yên Kurdistanê heye û ev yek dema ku mirov bi awayekî giştî lê temaşe bike di Rojavayê Kurdistanê de çi da avakirin? Bawer ke dema ge em gelê xwe ên li Ewropa me dît çawa cadên Ewropa hatin rawestandin û cihên parleman û sefarat û cihên pey yanî cihên manîdar ên biryarê her wiha li Bakurê Kurdistanê çawa wek Kobanê 2014 pêl berê xwe dane Nisêbînê li roj li Başûrê Kurdistanê me dît cade û şeqam rê û rêwayî nebûn hem alîkarî madî menewî fîzîkî Ciwanê me yî ku me niha behsê kir ew ciwanên xwedî îrade û bi xîret. Em dema vî rengî dibînin dubare ev biryara me xurtir dike, îradeya me bilindtir dike. Em dizanin wî demî em nebê xwedî ne. Gelekî ku bi milyona li pişta me ye, me got dibê kêlîn û kelemin tengavî dibê ku yek carna jiyan bike lê serkeftin misoger e dema ku em xwedî ev gel bin. Belê. Niha em hinekê qala Kobanê bikin ji ber ku daliyê çapemeniyê de jî ango daliyê jiyanî de rojane em li wir agahiyan ku didin rewşa li nava Kobanê daliyê jiyanî de gelekî zehmet e lê berdevkê YPG hûn li vir in em dixwazin ê ragihandina YPG em dixwazin vê yekê jî ji we pirs bikin daliyê leşkerî de gelo rewş bi çi awayî ye? Yanî niha Kobanê dorpêçkirî ye. Belê. Em behsa paytexta berxwedanê dikin a cîhanî ne tenê a Kurdistanî. Şermekî pir mezin e destpêkê dixwazim vê bêjim. Şermekî pir mezin e ji bo hemû hêzên dinyayî ên ku niha îro bêdeng mane li hemberî va êrîşên ku li ser Kobanê têne qewimandin. Kobanê ne tenê ji bo xwe şer kir. Kobanê eger ji bo xwe şer kiribane ne dernediket DAIŞ têk nedibir di cihê xwe yê herî dawî de. Ji ber wê yekê helwesta hêzên navnetewî dibe ku gelek jê erenî jî derketin lê ew bêdengiya ku li hemberî va êrîşên ku li ser Kobanê mîrasekî navnetewî ye, mîrasekî alemî ye, mîrasekî civakî ye. Gerek her kes lê xwedî derkeve. Rast e, niha dibe ku di hundirê Kobanê de hinek zehmetiyên xizmetguzarî û hinek ên jiyanî derdikevin, wê derkevin jî. Lê me got, me di xalên yekemî de jî gotin, berî ku em derbas bin jî te pirsek ji min kir, te got hejmara Yekîneyên Parastina Gel niha çiqas e? Hejmara me hejmara vî gelî ye. Hejmara ciwanên ku niha raştine çek ku dibe ku bi sedhezara ye jî, ji ber ku her ciwanekî, her ferdekî di nav civaka me de bi taybet li Kobanê a niha li ber xwe didin. Belê. Niha dema ku em temaşe dikin li Kobanê ku bi taybetî komên çeteyên ku êrişî Kobanê dike, eniyên berxwedanê dike, em dibînin heman heman yên mîna 2014 ne. Heman ew in. Tişta ku ez pirs bikim di vê çarçoveyê de ew e, na hûn li Kobanê tam êrî şerî kê dikin? Yani ji ber ku ez temaşe dikim gelek komên ku hene hiç eleqa xwe şeklê xwe bile ne Sûrî ne. Ne xelkê herêmê ne bîle. Baş pirsek baş bû. Yanî niha dibe ku di bin navê Wezareta Parastinê de êrîş tê kirin. Lê encamên ku li ser erdê em bêjin, yanî ji xwe di serî de ew Ceyşil Wetenî heye yanî hêzên girêdayî dewleta Tirkiye, Emşat, Hemzat e, Sultan Murad e ku ev nake hîn jî derbasî artêşê nebûne, bi telîmatên dewleta Tirk dikevin tevgerê de. Heman demê de wek HTŞ'ê ji xwe ku ew jî hîn wek fesîlekî tevdigerê mixabin ne wek Wezareta Parastinê tevdigerê, di nav de jî bi deha endamên DAIŞ'ê ji va hemiya girîngtir ku bi sedan ew kesên biyanî ew ê ku derbasî Sûriyeyê bûne, ew kesên ku li Idlibê xwe bi cî kiribûn, îgor in, nizanim Şîşanî ne, Efxanî ne û her wiha navên ji gelek welatên dinyayê ku xwe li wê derê kom kirine, esas ev neke cîhadîst in yanî. Esas ên hemû bermahiyên DAIŞ û El-Qaîda ne. Yanî Dema dema hesab bermahî El Qaîda dike yanî tê çi hêviyê jê bike yanî. Yanî wê çi artêşek ji vê artêşê derkeve artêşekî ku karibe gela biparêzê, artêşekî ku karibe demokrasiyê pêş bixe, karibe zaroka, jina, malbatê vî vî gelî biparêzê. Di wê baweriyê de me dîsa ew bûn ê ku 2012 êrîşî Serêkaniyê kirin, ew bûn ê ku 2014 êrîşî Kobanê kirin, êrîşî Şengalê kirin, êrîşî xetê me yê Cez'a kirin û her wiha. Ji ber wê yekê em vanakê baş nas dikin. Em dizanin çi ne jî. Li ser wî esasî jî hemû hevalê me gelek ji wan kê bare şer jî kirine yanî. Eger îro hinekî propagandakî reş dikin dibêjin qesede ne Sûrî ne qesede nizanim navik ne wisa bi me ve dikin. Bila li halê xwe û rewşa xwe binerin ku em dibînin bi deh hezara çeteyên ku bi taybet ên ji gelek zindana jî em vê mijarê jî bên ser ziman wek Zindana Şedadî û a Reqayê û ay Tebqayê jî ku raste rast berê xwe dane nav refên wanakê û hina li hemberî me careke dî ew DAIŞ'ên ku me girtibûn li hemberî me şer dikin. Belê. Yanî hûn dibêjin em dikarin lîsteya şervanên xwe bi awayeke giştî bi raya giştî re parve bikin, ka bila ew jî parve bikin. Pir zelal. Yanî hûn ji bo vê yekê hazir in? Gelek. Me berê de jî, me ji dehê Adarê de jî gotiye. Belê, yanî di danûstandinên tên kirin de jî bawer dikim ev caran dibe nîqaşa guftogoyan ku eger ku ew dibêje tu ji vir î, ew dibêje tu ji vir î. Yanî yanî di ragihandinê de bi rastî jî zimandirêjiyekî pir mezin tê kirin, lê dema ku em têne pratîkê ji ber ku ew kêmayî xwe nas dikin, ji ber ku ew dizanin nikarin bigihên serî, ji ber wê yekê şer esas digirin. Belê. Niha li aliyeke din em di çarçoveya her Kobanê de bimînin ji ber ku li Kobanê me got di ji sê aliyan ve dûrpêç kiriye. Yanî dixwazin ew bendên berxwedanê yên ku şervanên YPG, YPJ li Kobanê danîne dixwazin derbas bikin û civaka xelkê me li nava Kobanê qir bikin ji bo vê. Dema ku rojane agahî tên jî tişta ku wisa tê bala mirovan destpêkê gelo ev çete dixwazin tola xwe ya 2014an hildin yan ku em bêjin pişt perdeyek heye ku dixwaze îlla ku Kobanê bikeve. Gelek xêrnexwazin ku dixwazin Kobanê bikeve. Eger tê bîra we geleka got wê Kobanê bikeve Belê. û Kobanê bi ser ket. Îro hîn jî ew wek stiriyekê di qirka wa de maye. Ji ber wê dîsa wa bermahiya dane şixulandin da ku Kobanê biîşînin. Dema Kobanê 2014 serê wa tewand ew bermahiyên DAIŞ û El Qaîde îro dixwazin careke dî werin întîqama wê bikin. Ew Kobanê ku deng daye dinyayê bûye sembola berxwedana cîhanî. Ev nankî min got wek stiriyekê di qirikê de maye û dixwazin vê tola xwe wisa bi nav dikin û vê eşkere jî dibêjin go rakin lê em vê dibêjin dîsa jî berxwedan jiyana Kobanê çawa ku cara yekê li ber xwe da dikarê cara duyemîn jî li ber xwe bidê. Yanî em bijin şervanên YPG, YPJ'ên li wir bi vê biryardariyê şer dikin. Ev biryara her şervanekî ku di nav ref û Yekîneyên Parastina Gel YPG û YPJ de ne dibe ku hingî wî demî de Bi amûr û derfetên kêm bûn, dibe ku zanabûnekî leşkerî jî ewqas nebû, lê îro 14 sal tecrûbe destê wa hevala de ne. Belê û xelkê Kobanê jî rastiya bûyeran dît ku çawa ev çetane li herêmên din talan dikin, qir dikin, dikujin û dixwazin bidin koçberkirin ji bo vê yekê jî. Hewce nake, hewce nake em bêjin gelê me yê Kobanê serî rake yanî gelekî berxwedêr e. Belê, ji xwe dibêjin ya serhişkiya Kobaniyan jî ew tiştekî pir cudatir e. Niha em hêdî dî ber bi dawiyê ve diçin lê ez di aliyê Kurdistaniyê de ez dixwazim hinekî wisa peyaman ji we bigirim ji ber ku niha me gotiye xelkê me yê li derveyê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî Rojavayê Kurdistanê qesedê zêde wisa nayê naskirin. Yanî min gotiye di hemû çalakî û mitîngan de tu temaşe dikî ala YPG û YPJ heye. Ji bo vê yekê weke Yekîneyên Parastina Gel, YPG, em bijîn bangawaziya we ji ciwanên me yên ji derveyê Kurdistanê bi taybetî em bijîn Başûr be, ji Bakur be, Hadê Rojhilat niha rewşeke wiya heye ku aloziyeke mezin li nava Rojhilatê Kurdistanê heye lê bi awayeke giştî yanî bangawaziya we, hêviya we ji hem ciwanan hem jî ji gelê me yê Kurd yê derveyî welat. Yanî tenê dixwazim bal bikişînim ser mijarekî, kesên ku niha wilo difikirin ku Qesedê hilweşiyaye, Qesedê ji holê rabûye, Qesedê hîn di meydanê de ye, Qesedê hîn jî pêkhateyê xwe ên ji wan şervanên ku ji gelek pêkhateya tê hîn jî şer dike. Hîn jî bi seda hevalê me yê ereb niha li kêleka me ne. Bi seda hevalê me yê suryan û ermen niha hîn jî li kêleka me ne. Dibe ku çend kesekî ku nexwestin bi qesedê re bimên ew nayê watayê ku tu karibê vê nakê temîm bike li ser tevahiya şervana an tevahiya fermandara. Gelek hevalên me ên ereb ê ku niha şehîd ketin di vî şerî de. Mînak ew goristanên li Reqqa, li Dêra Zorê, li Tebqa. Ji ber wê yekê gerek e em rastî em pir baldar bin ji va şerên taybet ê ku niha dixwazin navbera gelê Kurd û Ereb de weke weke şeqekî çê bikin, wek navberekî çê bikin, weke ku em dijminê hev in. Ez vê nakê tekîd dikim niha ji gelê me re. Di vê kilîya ku niha ez gel Gultena we de daxivim, bi seda şervanên Ereb niha hîn di îniya de şer dikin. Ev nakê ekîd e. Di Kobanê de jî, di Çilaxa de jî, di Hesekê de jî, di hevalê me yê Esayîşê de jî ji ber wê nakê qesetê li ser piya de yekîneyên YPG beşekî esasî ne ji menzûma me ya qesedê. Banga min ji bo gelê me gerek e em rast hişyar bin gelekî ji ber va xapînokên ku deriya şerên taybet re û derewên ku têne belavkirin weke ku em bin ketine weke ku ewna pêlekî mezin hatine li ser me weke ku nîhayeta me hatiye gerek em tê de hişyar bin. Banga min ji bo tevahiya gelê me hîn li ser piya bin. Li Ewropa, li Başûr, li Bakur, li ku dera Dinyayê tê xwestin gereket îro mewqifê xwe, helwesta xwe zelal kê, tu ked û kar û xebat îro ji bo Rojava bidê meşandin, seferberî me îlan kiriye, cihê pêwîst de cî bigire, di mewziyê de cî bigire, li pişt mewziyê cî bigire. Îro roj roja şerefê, îro roj roja rûmetê ye. Em qebûl nakin ku careke dî dîrok hinek tiştê xwe dubare bike. Belê. Ji ber wê nake gerek em îro em ê vê dîrokê vê carê binivîsênin. Di muameleyê de di komployê de çi hatibe kirin ew ji bo me ne derd e. Ev gel wê mesîrê xwe îsbat bike, ev gel wê mesîrê xwe û rêçika xwe nîşan bide, ev jî bi helwest û mewqifê me ê Kurdistaniyê ku em karibin bi yek destî li hemberî vê qirêjayî û vê pêleya ku niha dijmin li ser me dimeşînê em bisekinin. Belê me ev weke bangaziyê te dawiyê girt lê ez tiştekî din ket bala min ez mereq dikim bi taybetî. Min gotiye di salên 2013, 14 heta 15 jî ew xeta cezayê hem tecrûba te heye, hem tu bi xwe gelek li wir mayî û hem jî di pêvajoya Şengalê de ew xet te pir baş nas kiribû. Niha bi hatina van komên çeteyên ku di bin navê HTŞ'ê de bi taybetî civaka me Êzî van yek pir baş nas dike. Gelo bi qasî Rojavayê Kurdistanê xeteriyê li ser hem Şengalê û hem jî li ser Iraqê çênake? Bêguman. Ev çete yanî vê eşkere jî dibêjin. Hinek zimandirêjî jî li ser gelên Iraqê jî kirin. Gelê me pêkhateyên Iraqê jî kirin. Di nav de jî gelê me Êzîdî ne jî. Çûna me di salên 2014 de ji bo Şengalê ji xwe ji bo parastina wê xetê bû. Got êrîşên got ji DAIŞ'ê wî demê dihatin li ser Şengalê. Ji ber wê yekê gerek e gelê me yê Şengalê jî di seferberiya xwe de bê. Gelê me yê Şengalê jî gerek hişyar bê. Û tevahî pêkhateyên me yên gelê Iraqê yanî. Ji ber ku ev hişmendiya ku niha muteterif a ku pêş xistine, a ku dine meşandin, di riya ragihandinê xwe re û pêşervan û pêşervanê xwe perwerde dikin, nîşaneyên pir xeterî ji bo tevahiya herêmê tên in, gerek ew hemû ji bo wê jî hişyar bin. Yanî bi qasî Rojavayê Kurdistanê xetereyek ew qasî li ser xelkê me li Şengalê jî heye. Ji ber wê yekê em dibînin her kes gerek hişyar be. Belê. Siyamet Elî berdevkê ragihandina Yekînî Parastina Gel YPG tu li stûdyo mêvanê me bû em gelek gelek spasiya te dikin ji ber ku me got gelek xelkê me yê ji derve yê ku bi taybetî dixwaze rewşa we nas bike, rewşa leyeniyan nas bike, hevalên ku di cephê de rewşa wan nas bike. Ji bo vê yekê me hûn dawet kirin, me xwest em rewşa wan bizanibin. Ji bo dayîna agahiyên te jî em gelek gelek spasiya te dikin. Gelek spas ji bo te û silav û rêzê me ji bo hemû gelê me. Belê. Belê bînerên hêja di vê saeta xwe ya weşana taybet de me hewl da ku bi berdevkê Yekînên Ragihandina Yekînên Parastina Gel YPG Siyamend Elî re rewşa li eniyên pêş û bi taybetî ev êrişên ku tevî hebûna agirbestê yên li ser herêmê pêk tênin armancên wan yên sereke çi ne? Armancên van êrişên li ser hinek xetan bi taybetî di aliyê stratejiyê de bi çi awa ye? Me xwest em bi we re parve bikin. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin lê ne zêde di serê saetê de me careke din bi hev re bin.